چیرۆکە بەرفە سپی هەبوو تنەبوو جارێک جاران خێر و خۆشی ببارن لەسەر حازر و گۆهداران دەبێژن جارێکێ نیڤێ زستانێ بوو کولیên berfê ji asîmanê lepelep dihatin xwarê qiralîçek li ber paceya ji dara ebenozê rûnişt bû û tiştekî didirût wê hem didirût hem jî carna li kuliyên berfê dinêra ji nîşkeva derzî titiliya wê de çû û sê dilop xwîn niqutîn ser berfê rengê sor li ser berfa spî wisa xweşxuya dikir ku qiralîçê di dilê xwe de got ax xwezî zarokê min jî çêbûye zorekek mîna berfê spî lêva wê mîna xwînê sor û porê wê jî mîna dara paceya min a ebenozê reş bûye piştî demeke kurt keçek ji qiralîçeyê re çêbû û keçik mîna berfê spî lêvê wê mîna xwînê sor porê wê jî wek dara ebenozê reş bû û navê berfê spî lê hat danîn lêbelê qiralîçeyê piştî ku keça xwe anî dinyayê çavê xwe girt û çû dilovaniya xwe salek derbas bû û qiral bi jineke din re zewicî ev jinik pir delal bû lê pir qure û pozbilind bû û qet tehemûla wê tunebû ku yeke din jê delaltir bê li vê dinyayê neynikeke wê ya bi sihir jî hebû û dema ku wê neynika xwe dinêrt jê dipirsî û digot neynikê neynika delal kî ye ya herî bêdew li vî welatî neynikê jî wiha bersivayê dida qiralîça min tu yî ya herî bêdew li vî welatî hingê pir kêfa wê dihat wê baş dizanî bû ku neynik jê re rastiyê dibêje di wê navberê de jî berfê spî her ku diçû mezin û xweşiktir dibû û dema ku berfê spî gihaşt 17 saliya xwe ew ji qiralîçeyê bedewtir bû rojekê qiralîçeyê dîsa çû li ber neynika xwe ya bi sihir sekinî û jê pirsî neynikê neynika delal kî ye ya herî bêdew vî welatî neynikê jî wisa lê vegerand qiralîçeya min tu yî ya herî bêdew li wî welatî lê berfê spî bêdewtir e ji te bi hezar carî qiralîçe bi bîsna van gotinan di cihê xwe de cemidî ji hesûdiyê reng lê nema ji wê kêliyê û şûn de her cara ku wê berfê spî didît kerba dilê wê radibû û jê zêdetir nefret dikir çavnebarî û pozbilindî êdî di dilê wê de bûbûn mîna gehên jehrîn û şev û roj lê heram bûbû dawiyê qiralîçeyê gazî nêçîrvanekî kir û jê re got zû here keça qiralî bêne daristanê ez êdî naxwazim wê bibînim divê tu wê bikujî û pişik û kezeba wê bi destê xwe derxê û ji min re bînî ji bo ez bizanîbim ku ew bi rastî jî miriye nêçîrvan biya wê kir û bi mabesta gerê berfê spî bir daristanê lê dema ku wî dest avê tîr û kevana xwe de ku li dilê pakê keçikê bidê berfê spîyê dest bi giriyê kir û got ez ketime bextê te nêçîrvanê delal destê xwe nexexwîna min bihê li ez bijîm ez ê herîm xwe bigihînim cê herî kurê daristanê û ez ê tu caran venegerim malê ji ber ku keçik pir şîrîn û delal bû dilê nêçîrvan pêş rewotî û jê re got di here baz da xwe xelas bike keçika delal nêçîrvan di dilê xwe de jî got çawa bê heywanên hov ên daristanê wê an hate bikujin lê tevî her tiştî dilê nêçîrvan rihet bûbû ji ber ku wî bi destê xwe dawî li jiyana keçikê neanîbû tam wê demê bi razekî kûvî ji wir derbas dibû nêçîrvan hema bi derbekê ew beraz kuşt û pişik û kezebên berazî derxistin ew wek îspata mirina berfê spî ji qiralîçeyê re birin bi fermana qiralîçeyê
خوارن پێژی ئەو پشک و کەزەب پژادن و قرالیچەیە دڕەش ئەو هەفدە خوارن ئەو وسا فکری بکو پشک و کەزەب ئایدێ بەرفا سپینە کێچکارە بەنجی بتەنا سەرێ خوا ناو دارستانê دەما ترساوێ هەر دەچوو زێدەتر دەبوو و فەقیرە نزانی بوو کا بکیژان ئالی بە هەرێ وێ داویێ دەست بە بازانێ کرد لەسەر کەڤرێن توش و دناو گیایên بدڕیرە دەرباس بوو حەیوانên hov û dirinde li dora wê tijî bûn lê wan tu xirabî bi serê wê de nanî berfa spî heta êvarî heta ku hal di piyên wê de nema baza axir ew çû gihaş ber maleke biçûk û ji bo ku hinek bêhna xwe vedê kete hundir li wê malê her tişt biçûk paqij û şîrîn bû li aliyekî maseyeke biçûk a bi rûbarekê spî nixumandî hebû heft sênîk heft kevçî heft çatal û heft kêr tevî heft qedehên biçûk li ser maseyê hatibûn danîn li aliyê din jî heft nevînên biçûk li kêleka hev hatibûn rêzkirin û rûberên wan jî spî bûn berfespî jî wisa tî û birçî bûbû ku ew çû ji her sênîkeke biçûk xwarin xwar û ji her qedeheyê jî biçikek şerbet vexwar ji ber ku wê nedixwest xwarin û vexwarina tenê kesekî bi temamî xelas bike berfa spî wisa westiya bû ku piştî xwarinê xwest hinek razê lêbelê ew ê di kîjan nivînê de raziya yek an pir kurt yek jî an pir dirêj bû keçikê hemû nivîn yekoyek û ceribandin dawiya heftemîn li bejna wê hat wê jî xwe li ser dirêj kir û ket xeweke giran gava ku dinya tam bû tarî malxweyên malê vegeriyan hatin malxweyê heft cûce bûn û ew li çiyê li kanên madenan dixebitîn heft cûce dema ku ketin hundir heft lembeyên biçûk pêxistin û dema ku ronahiyê odê ronî kir wan ferq kir ku yek hatiye ketiye hundir ji ber ku tu tişt neweke berê bû cûceyê yekem kê li ser kursiyê min rûniştiya yê duyem jî kê sênîka min xwariye yê sêyem kê ji nanê min xwariye yê çarem kê sêniya min tehm kiriye yê pêncemîn kê çetelê min bi kar aniye yê şeşemîn kê bi kêrka min jê kiriye yê heftem kê ji şerbeta min vexwariye dûvre yê yekemîn li pişt xwe nêrt û dît ku nivîna wî newek berê ye got kê nivîna min xira kiriye yên din jî bi bazdan çûn li nav nivînên xwe nêrtin û tev bi hev re qîriyan gotin diya min de jî yekî xwe pal daye lêbelê dema cûceyê heftemîn li nivînan xwe baş nêrt dît berfespî tê de razaya wî gaziyê din kir ew jî bilez û bez hatin û şaş û metalman piştre jî ew çûn heft lembeyên xwe yên biçûk girtin anîn dan ber rûyê berfespiyê û bi dengekî bilind gotin xwedêyo ev çi keçikeke delala kefa cûceyan wisa jê re hat ku êdî dengê xwe nekirin û hêştin ku berfespî qewa xwe baş bigire cûceyê heftemîn jî heta serê sibê her saetê carek çû cem hevalekî xwe raza û heta wisa ew şev derbas bû serê sibê berfespî ji xewşiyar bû dema ku wê heft cûce li ser serê xwe dîtin feqîrê ji tirsa veciniqî lêbelê wan bi dil û rûyekî geş lê din hêrt û jê pirsîn gotin navê te çi ye wê got navê min berfespî ye cûceyan got tu çawa hatî heta vê derê berfespiyê hingî behsa jinbava xwe kir û got
ku jin bava wê xwestiye ku wê bikuje lê belê neçîrvanê dilpak ew nekuştiye û hiştiye ku ew jiyana xwe bidomîne. Pişt re jî wê ji ber tirsa xwe bi saetan di daristanê de baz daye û dawiyê hatiye gihiştiye vê malê. Cuceyan got, eger tu bikarîbê karê malê bikî û ji me re xwarinê çêkî, eger tu her tişt rastî paqij bikî, tu yê bikarîbê bi me re bimînî. Bi vî awayî tu yê li vê derê her tim baş û rihet bî. Belê, belê, ez ê bi dil û can qebûl bikim û berfa spî li ba wan cûceyan maw û bi kar û barê malê re eleqedar bû. Her roj serê sibê cûce diçûn ciyê de ku ji kanên madenê hasin û zêr derxin. Êvarê jî vedgeriyan dihatin malê. Berfespî jî nava rojê li malê bi tena serê xwe dima. Ji ber wê cûceyan lê tembî kiribû û gotibû: Nabe, nabe, tu bawerî bi jinbava xwe bînî ha. Di nêz de wê haya wê çêbê ku tu li vir dijî. Ji ber wê divê tu nehêlî kes were hundur. Li aliyê din Qiralîçeya Dilxirab jî piştî ku pişik û kezeba ku neçîrvan jê re anî bûn da pijandin û xwarin. Êdî wê wisa bawer dikir ku ew bêdewtirîn a jinan e. Wê digot qey nêçîrvan bi rastî jî berfespî kuştiye û bi wê kêfxweşiyê Qiralîçe dîsa çû ber neynika xwe ya bi sihir û jê pirsî: Neynikê, neynika delal, kî ye ya herî bêdew li vî welatî? Neynikê jî wiha bersiva wê da: Qiralîçeya min, tu pir bêdewî li vî welatî, lê bêdewtir e ji te berfespî bi hezar carî. Ew li gel heft cûceyên biçûk û delalok li wî aliyê çiyên madenan dijî. Li ser vê gotina neynikê Qiralîçe şaş û metal ma. Wê baş dizanîbû ku neynika wê qet derwan nake. Hingî wê fêm kir ku nêçîrvan ew xapandiye û berfespî hê jî dijî. Ew dîsa ket nav fikir û ramanan da ku riyeke din bibîne ji bo ji berfespiyê xilas bibe. Ji ber ku heta got Qiralîçe bi xwe nebûye ya herî bêdew, heta ku yeke din jê bêdewtir bûye, wê baş dizanîbû ku hesûdiya wê dê şev û roj lê heram bikira. Dawiyê wê planek çêkir, rabû riyê xwe bi boyaxan guheran wekî pîrejineke gundî û cil û ber li xwe kirin. Wê xwe wisa guhartibû ku êdî tu kesî nikarîbû ew nas bikira. Îca wê rabû berê xwe da wan çiyayên ku heft cûce lê dijîn û dawiyê gihişt ber mala berfespiyê. Wê li derî xist û got: Min çi tiştên xweşik anîne, ka li van binêrin, li van. Berfespiyê ji paceyê nêrt û got: Roj baş xanima dela, tu çi difroşî? Pîrê lê vegiran û got: Tiştên xweşik û rindik difroşim, ka li vê kembera xweşik û rengereng û binêre. Berfespiyê di dilê xwe de got: Çi jineke baş e ev, ez dikarim wê bigirim hundur. Berfespiyê derî vekir û ew kembera spehî jê kirî. Pîrê got: Ez qurbana te, ka bihêla ez wê li pişta te girê bidim. Berfespiyê tiştekî nebaş qet nanî bîra xwe û hişt ku pîrê kemberê li pişta wê girê bide. Lê belê pîrê ew kember bi lez û bez li pişta keçikê girê da û jidan, jidan. Heta ku bên li berfespiyê çikiya û dawiyê feqîrê bêreh ket erdê. Îca pîrê ji wê derê bi rev û rev baz da û di ber xwe de jî got: Dehêdin em bibînin êdî, tu yê çawa bibî ya herî delal. Ha ha ha. Ber bi êvarê heft cûce vegeriyan hatin malê. Gava ku wan dît berfespiya wan a delal erdê bêreh dirêjkiriya, tirs û seweke ecêb kete dilê wan. Wan ew ji erdê rakir û dîtin ku kemberek li pişta wê hatiye girêdan û zêde zêde hatiye jidandin.
وان هەما bi zûzûka kimbera pişta wê vekir û bêhna keçikê hêdî derket û hinek bi ser xwe ve hat. Dema ku cûce hîn bûn ka çi qewmiye fam kirin û gotin. Ew ji nika çerçî hebê tunebê qiralîçeyeke zikreşe hayîş xwe bimîne. Berfespiya delal dema em nelvirbin divê tu ji ti kesî re derî venekî. Qiralîçeya Dilreş dema ku vegeriya koşkê çû li ber neynika xwe ya bi sihr sekinî û jê pirsî: Neynikê, neynika delal, kî ye ya herî bedew li vî welatî? Neynikê jî wisa bersiva wê da: Qiralîçeya min, tu pir bedewî li vî welatî, lê bedewtir e ji te berfespî bi hezar carî. Ew li gel heft cûceyên biçûk û delalok li wî aliyê çiyayên madenan dijî. Dema ku qiralîçê ev gotin bihîstin, ew wisa aciz bû, wisa qeherî ku hindik ma ji dil ve herê. Hingê wê fêm kir ku berfespî dîsa nemiriye û di dilê xwe de got: Ez ê planeke wisa çêkim ku tu yê bi temamî ji rûyê dinyayê rabî. Dora rojê qiralîçeyê rabû şehekî jehdar çêkir. Dîsa cil û bergên xwe guhartin û xwe xist şiklê pîrekeke din. Pîrê silka xwe girt û ket ser rêya mala cûceyan. Dawiyê gihaşt ber derî û li derî da û got: Min çi tiştên xwe şikanîne, ka li van binêrin hela. Berfespiyê ji paceya nêrt û got: Herin ji vê derê, ez nikarim derî li ti kesî vekim. Pîrê lê vegerand û got: Lê qet nebe tu dikarî li vê şehê xweşik binêrî ha, ez ê porê te xweşik şeh bikim. Feqîrê berfespî dîsa ji ti tiştî neket şik û gumanê. Jê re derî vekir û hişt ku pîrê porê wê şeh bike. Lê pîrê şehê jehdar çawa xist nav pora keçikê, jehr tesîra xwe nîşan da û keçika ciwan ji hiş veçû û ket erdê. Haştire, êdî tu hew dikarî bibiya herî delal. Pîrê wiha got û bilez û bez ji wir baz da û çû. Gava ku dunya bû tarî, heft cûce jî vegeriyan hatin malê. Lê dema ku wan berfespî li erdê bêrih û can dît, di eynîkê lê de fikirîn ku ew şixul dîsa yê demariya wê ye. Îca wa serê keçikê geriya û dîtin ku şeh di nav porê wê de ye. Dema ku wan şeh ji porê wê derxist, berfespî bi ser xwe ve hat û çîroka xwe ya pîrê ji wan re got. Wan careke din li keçikê tembî kirin û gotin ku divê te hayîş xwe hebe û ji ti kesî re derî venekê. Li aliyê din dema ku qiralîçe gihaşt koşka xwe, dîsa çû li ber neynika xwe û sekinî got: Neynikê, neynika delal, kî ye ya herî bedew li vî welatî? Neynikê jî wek cara din bersiva wê da û got: Qiralîçeya min, tu pir bedewî li vî welatî, lê bedewtir e ji te berfespî bi hezar carî. Ew li gel heft cûceyên biçûk û delalok li wî aliyê çiyayên madenê dijî. Gava ku qiralîçe ev tişt bihîst, ji hêrsan lê rizî û bi qêrîn got: Heke jiyana min bi xwe jî bibe bedel, divê berfespî bimire ji rûyê dinyayê rabê. Qiralîçe dilxirab pişt re çû ket odeyekê ku ti kesî nikarîbû biketiya wê û li wir sêveke jehdar amade kir. Sêv ji derve pir xweşik, spî û soh xuya dikir. Wisa xweş dixuya ku herkê ew bidîta dil dibijiyayê. Li belê parçeyeke biçûk tenê jî bes bû ji bo wî kuştinê. Dema her tişt amade bû, qiralîçeyê dîsa ser û çavê xwe boyax kir û xwe xist şiklê jineke gundî. Wê xwe bi wî rengî guhart û ket ser rêya heft çiyayên ku heft cûce lê dijiyan. Qiralîçe gihişt malê û li derî da. Berfespiyê ji paceyê nêrt û got: Cûceyan li min qedexe kir ku derî vekim. Ez nikarim kesî bigirim hundir. Pîrê got: Temam, xem nake, ez ê sêvê xwe bifroşim kesên din. Lê dixwazim sêvekê diyarî bidim te. Berfespiyê got: Na, ez nikarim tu tiştî wek diyariyê jî qebûl bikim. Pîrê jê pirsî:
ما تو بترسی بجهری کبه بنێرە ez vê sevê dikim ku parça û tê parça sor bixwî ez ê jî parça spî. Sev wisa bi hunerî hatibû çêkirin ku tenê aliyê sor bi jehr bû. Berfespiyê nihêrt ku pîrê para xwe ya bîşta dixwe wê jî nema bi nefsa xwe karî û destê xwe dirêj kir û nîvê din ê sêvê ku tijî jehr bû ji pîrê girt. Berfespiyê çawa gezek li sêvê da lêhê da nequrtandibû ku bêreh û can kete erdê. Pîrê yanî qiraliçeyê Zikreş bi awirên pir xirab li berfespiyê nêrî û bi tinazî got: Ha ha ha, spî wek berfê, we xwînê, reş mîna ebenozê, ha ha ha. Vê carê êdî cûce jî nikarîbûn te xilas bikin. Wisa got û ji mala berfespiyê bi bazdan derket û çû. û dema ku ew vegeriya mala xwe çû dîsa ji neynika xwe pirsî: Neynikê, neynika delal, kî ye ya herî bedew li vî welatî? Neynikê jî got: Qiralîçeya min, tu yî ya herî bedew vî welatî. Wê çaxê dilê qiralîçeyê hesûd vê gotinê rihet bû û şabû. Êvarî dema heft cûce vegeriya malê dîtin ku berfespî bêrih li erdê ye. Cûceyan keçik rakir ser pîyan û li ser keçikê geriyan ka tiştekî bi jehr bi cihekî wê ve heye ya nîne. Kembera wê sis kirin, porê wê şeh kirin û bi av û şerbetê şûştin lê ti tişt feyde nekir. Keçika delal miribû, ew wekî miriyan bû. Cûceyan ew danî ser darbestekê li dora wê rûniştin û sê roj sê şev li ser giriyan. Dûre rabûn amadekarî kirin ji bo wê defin bikin. Lêbelê ew wekî mirovekî zindî dixuya û hinarikên wê wekî berê sor û delal bûn. Cûceyan got: Em nikarin wê bixin bin a xesar, çê nabe. Îca ew rabûn ji bo berfespiyê tabûtek ji camê çêkirin. Wî rengî mirov dikarîbû ji her alî ve berfespiyê bibîne. Pişta cûceyan keçik xist nav tabûtê û li ser jî bi tîpên zêrîn hem navê wê nivîsîn hem jî gotin ku ew keça qiralî ye. Paşê jî wan tabût danî ser girekî û her carê yek ji wan bi dorê navberdariya wê kir. Berfespî demeke dirêj nav tabûta şefaf da wekî mirovekî zindî bi delalî raza. Lê piştî demekê kurê qiralekî yekî prens ku ji nav daristanê derbas dibû bi tesadufî mala cûceyan dît û xwest şêva xwe li wir derbas bike. Gava wî dît ku li ser girê nêzî malê nav tabûteke şefaf de keçeka narîn û delal razeya. Bi carekî dilê wî kete keçikê û cûceyan re got: Vê tabûtê bidin min, hûn çi bixwazin ez ê bidim we? Lêbelê cûceyan got: Tu zêrên hemû dînyayê jî bidê me, em wê nadin te. Prens got: Wê çaxê wê wek diyarî bidin min. Ji ber ku ez keliyek tenê jî wê nebînim, ez ê nikaribim bijîm. Ez ê wê weke yara xwe ya delal qebûl bikim û her dem qîmetê wê bizanîbim. Dema cûceyan ev gotin bihîstin, dilê wan bi prens şewitî û rabûn tabût danê wî. Pişt re muhafezên prens tabût danî ser milê xwe û ketin rê. Lê ew hêzê de neçûbûn ku piyê yekî ji wan muhafizan li kevirekî aliqî. Hindik mabû ku hem muhafiz hem jî tabûta li ser milê wan bikeve erdê û ji ber hejîna tabûtê ew parça sêva di qirka berfespiyê de bi carekê pekiya derket der. Piştî berfespî çavê xwe vekir, devê tabûtê rakir û rabû ser xwe. Ew careke din zindî bû. Berfespiyê bi şaş û mirtal pirsî: Ez li ku derê me? Prens bi kefeke nedîtî bersiva wê da û got: Tu li ba minî. Piştî jî prens behsa çîroka xwe kir û got: Ez li dinyayê ji her tiştî zêdetir ji te hez dikim. Kerem bike bi min re were bibe yara min. Dilê berfespiyê jî kete prens û pê re çû koşkê. Bavê prens ji bo wan daweteke muhteşem çêkir.
لێ چ تەسادف بوو و قرالیچێ زکرەش یانی ژنباوا بەرفەسپیە ژی ji بۆ dawetê hatibû vexwandin. Piştî ku qiraلیچê cil û bergên xwe yên herî delal û xweşik li xwe kiribûn, ew dîsa çû bi quretî li ber neynika xwe ya bi sihir sekinî û pirsî: Neynika delal, kî ye ya herî bêdew li vî welatî? Neynikê jî wiha bersiv da û got: Qiraلیçeya min, li vê derê ya herî bêdew tu yî, lê bûk delaltir e ji te hezar carî. Jinbava Zikreş pir aciz bû, ji qehran nizanî çi bike û dest bi çêrên xirab kir. Ew wisa tirsiya ku carekê hişê xwe winda kir û aqil lê nema û dîn bû. Berfespî û prens jî heta dawiya emrê xwe di koşka xwe de jiyaneke xweş û bextewar derbas kirin. Çîroka me qetiya xêr û xweşî li hazir û guhdaran bariya. Çîroka berfespiyê û heft cûceyan bidinkirin hêja giyan. Ji bo vîdeoyên halo hûn dikarin me parve bikin ji heval hogirên xwe re jî pêşniyar bikin ku em bi hev re mezin bibin. Bimînin xêr û xweşiyê de. Dem baş.